Baş e, em ê niha behsa wan çekan bikin yê ku Amerîka di êrîşên xwe de li ser Îranê bi kar tîne. Di çarçoveya êrîşên Amerîka yên esmanî yên li ser Îranê du cûrên çekan hene îro ez ê balê bikişînim ser ew jî balafirên B-1B ye Lancer û her wiha ê-10 Thunderbolt ku nifşê duyemîn e, du çekên herî stratejîk û bi bandor in ku nû xistine nava şer de. Her yek ji wan bêguman erkê xwe yê cuda heye û taybetmendiyê xwe hene û bo erkên leşkerî yên hûr têne bikaranîn. Li vir taybetmendiyên herî serekî yên va her du çekan bi awayekî profesyonel hene. Ez dixwazim îca balê bikişînim ser taybetmendiyê wan. Ji B-1B dest pê dikim, B-1B Lancer ku weke bombavêja stratejîk ya supersonîk jî tê naskirin. Ev balafira Emrîkî wekî hestî The Bone tê naskirin. Ev nasnavê wê ye. Di lîsta bombavêjên giran yên Amerîkayê de cihê herî krîtîk digire. CENTCOM bi xwe jî dîmenê vê balafirê belav kiriye. Ev dîmenê ku niha hûn li ser ekranê Rûdawê dibînin li ser şaşeyê ji we diyar e. Berî çend demijmêran CENTCOM dîmenê balafira B-1B Lancer belav kiriye. Lewma ez ê niha bi hûrî behsa taybetmendiyê vê Balafirê ji we re bikim. Ji leza wê dest pê dikim. Leza supersonîk ya B-1B dikare bi leza Mach 1.25 yanî zêdetirî ji 1500 kîlometran di saetekê de bifire. Ev lez dihêle ku ew bi lez bikeve di nava xaka Aliyê beramber de dijmin dikare bi lez derkeve jî. Di nava hemû balafirên Emrîkî de balafira ku herî zêde çekan hildigire ev balafir e. B-1B Lancer e. Ew dikare nêzî 34 ton çekan di hundirê xwe de hilgire û 23 ton jî li dervî baskên xwe hildigire. Ji xwe taybetmendiya baskê wê jî heye, çi ye? Baskê vê balafirê di dema firînê de têne guhertin. Yanî ji bo rabûna ji balafirgehên yanî ku hene Kurd baskê xwe vedike lê ji bo ku lezeke bilindtir nîşan bide, lezeke zêdetir baskê xwe ber bi paş ve dikişîne. Yanî dikare li gorî tişta ku tê xwestin baskê xwe bilivîne. Ev balafir e, cardin hûn vîdeoya wê dibînin. Taybetmendiya herî mezin ya B-1B Lancer ew e ku dikare pir nêzîkî erdê bifire, yanî pir nizm difire da ku ji radaran xwe veşêre, bireve û sîstemên bergiriya esmanî yê welatan derbas bike. Xwedî sîstemeke radarê ye jî, sîstema wê ya radarê bi rastî jî ya gelekî pêşketiye ku dikare Di her şert û mercekê de armancê xwe bi awayekî hûr û deqîq pêk bîne. Ev taybetmendiya vê balafirê ye. Em behsa curekî di yê çekê Amerîka bikin ku cardin CENTCOM dîmen belav kiriye ê tên ê 10 Thunderbolt e nifşê wê yê duyemîn ku bi kujera tankan jî tê naskirin. Ev balafira Emrîkî ya ku dîmenê wê hûn dibînin berî çend demijmêran CENTCOM belav kiriye bi navê Warthog yanî berazê kovî jî tê naskirin ew qasî bihêz e ev nasnav lê kiriye taybet ji bo piştgiriya esmanî ya nêzîk hatiye çêkirin. Taybetmendiyê vê balafirê çi ne? Bibînin ev yanî awayê wê bû niha taybetmendiyê wê jî ez ê ji we re bibêjim. Yek ji taybetmendiyê ê 10 topa wê ye ji ber ku heta 30 milîmetr diçe. Ev topa mezin dikare di xulekekê de nêzîkî 4000 fîşekan biteqîne. Yanî bi hêsanî zirîpoşan biqelişîne. Wekî din taybetmendiyeke xwe ya din heye belkî piçekî cuda be yanî Bi rastî berî niha di balafirên din yên şer de nehatibe dîtin, ew jî kabîna pîlot bi xwe ye ya balafirvan bi xwe ye di nava tevşokekê de ji tîtanyum hatiye parastin. Ev zirx dihêle ku balafir li hemberî guleyên giran û topên dije esmanî li ber xwe bide û pîlot jî biparêze. Ev balafira ê 10 dikare bi yek matorî. Bi nîvê baskan û bi nîvê dûvê xwe firîna xwe berdewam bike û vegere baregeha ku jê derketiye. Îca sîstemê wê yê kontrolê jî haydrolîk e lê mîkanîzmê wê yê yedek yên bi destan jî heye yanî bi her du şêweyan dikare bê xebitandin. Ê deh ne tenê balafireke bilez e ku leza yanî ne balafireke bilez e bi rastî ji ber ku leza wê derdora 700 kîlometre lê dikare di astên pir pir nizm de bi manoreyên gelekî deqîq û hûr û tûj li ser hêzên bejahî bifire. Dikare demeke dirêj li ser herêma şer bimîne û li benda daxwaza piştgiriyê ji hêzên ser erdê jî bimîne. Heke armanc bombabarankirina bînesaziyên leşkerî yên kûr û stratejîk be, mîna li Îranê B-1B Lancer tê bikaranîn. Lê heke armanc jinavbirina tank, zirîpoş û hêzên leşkerî yên li ser erdê be, wê demê ê deh çekê herî kujer yê Amerîkayê ye ku dikare bê bikaranîn. CENTCOM weke min ameje pê kirî herî dawî dîmenê van her du balafiran belav kiriye. Tiştekî din piştî zêdebûna alozî û gefên tund yên di navbera Til Evîv û Tehranê de, li gorî dîmenên ku medya Îsraîl belav kirine, balafirên şer yên Îsraîlê yên herî pêşkeftî F-35 ku bi navê Adr tê naskirin, ber bi esmanê Îranê ve ketine rê de. Li gorî agahiyên ku ji çavkaniyên ewlekariyê têne wergirtin, ev balafirên radar nedîtî ji bo lêdana armancên stratejîk yên leşkerî yên di kûrahiya axa Îranê de hatine amadekirin. Ev liv û tevgera esmanî weke bersiveke rasterast e ji bo êrîşên mûşekan yê vê dawiyê yên Îranê tê nirxandin. Baş e. Ez behsa Vê balafirê jî bikin ku Îsraîl êrîşê xwe yê li ser Îranê bi vê firokeyê pêk tîne êdî ew jî F-35 Edr e ku xwedî taybetmendiyên pir pir cuda ye. Ez ê hewl bidim bi rêka vê grafîkê ji we re şirove bikim û behsa wan taybetmendiyan bikim. Ev firoke Bi zimanê ebrî eger em wergeranê jê re bikin tê wateya bi rûmet an jî bi hêz. Ev firoke ne tenê amûrek e lê bi rastî jî li esmanan bi xwe komputereke zîrek û jîr e. Hêza herî mezin ya firokeya Adir ew e ku radar nikarin wê bibînin. Yanî dikare xwe ji hemû radaran vedize. Ew dikare kûr bikeve di nava axa dijmin yan jî aliyê beramber de bê ku sîstemên bergiriya esmanî hez jî pê bikin. Di saetekê de eger em behsa lezatiya wê jî bikin, di saetekê de dikare heta 1200 kîlometran biçe. Menzila firîna wê jî taybetmendiyeke wê ya din e ku 2200 kîlometre bê ku hewce bike sûtemeniyê werbigire. Xwedî matora herî bihêz e û bilindahiya firîna wê jî bi heman awayî bilindahiya wê ya firînê digihêje heta 50,000 pê min got jî ku matora wê ya herî bihêz e. Firokeyên din yê F-35 hene lê ev firoke ji wan firokeyan cuda ye. Îsraîl sîstemê xwe yê taybet yê komputerî û peywendiyê tê de bi cih kiriye. Yanî xwedî sîstemeke pêşketiye di nav xwe ya wê balafirê de ji bo têkdana radarên dijminan. Dikare mûşekê Python û her wiha bombeyê Spiceê Îsraîlî hilgire. Bala xwe bidênê. Tiştekî din jî heye di vê balafirê de ku gelekî bala min kişandiye lewma ez ê niha bi we behs bikim. Pîlot yanî balafirvanê vê balafirê ne hewce ye ku li ekranan binere ji ber ku kumikê wî yê jîr li ser serî wî derdora wî 360 pile nîşan dide. Heke li binê lingê xwe jî binere, bi saya kamîreyan dikare erdê bibîne, mîna ku firoke di bin lingî wî de qet tune be. Erkên serekî yê vê firokeyê çi ye? Em ê niha behsa wan erkan jî bikin. Erkê wê yê serekî têkbirina sîstemên bergiriya esmanî ye weke Sîstemên S 300 û S 400. Ev. Taybetmendiyeke wê din e. Ji xwe hevkarê min piçekî dereng in, ne li gel min in. Ez behsa zanyariyan dikim û hîna ew naguherînin. Lewma min behsa wan kir 360 pile. Lê min got ku erkê wê serekî çi ye? Têkbirina platformên parastina esmanî ye weke S-300 û S-400. Her wiha komkirina zanyariyên hewalgirî ye ji kûrahiya axa welatên ku êrîş dike ser, ya herî giring jî pêkanîna êrîşên deqîq û dûr avêj e bê ku hest pê were kirin. Bi kurtasî, F-35 Edir ne tenê firokeyeke êrîşkar e lê sîstemeke hewalgirî ya îstixbaratî ya gerok e ku hevsengiya hêzê li navçeyê guherandiye.